Em ê bêhtir li ser devera aram ya ku bas jê re tê kirin rawestin. Me li stûdyo Erkê mêvandariya Hesen Qasim şirovekarê siyasî kiriye. Mamoste tu bi xêr hatî. Bas. Gelek danûstandin li ser Rojhilatê Feratê, bi taybetî deverên Kurdistanî yên ku di li Rojhilatê Çemê Feratê ne, tên kirin. Xwendina te jê re çawa ye? Spas û êvar baş ji te re û ji teva şevan re jî. Yanî anha em dikevin qonaxek nuh de piştî gi hêzên terorîst daiş şikest. Anha wê çareseriyê siyasî bêtir wê pêş kevin. Taban wek em zanin pê gelek sînaryo hene. Çareseriyên siyasî eger em yek bi yek ew çareseriyên siyasî ji çi alî be? Ez dibêjim yanî Sûriya ket ew ew krîza Sûrî giha teqrîben qonaxa dawî. Yanî divê helek bê danîn. Yanî tu dibîne ku karê opozisyona Sûrî û karê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî wê were ektîvkirin di van demên bê de? Li vê derê îca mixabin ez dibê qey em di wed'ekî lawaz de ne mesela opozisyana Sûrî jî û û Encûmenê Niştimanî Kurdî. Yanî ew projeyê xuyakirî tune ye di nav destê wa de. Hîn Gelek ji serkirdê vê opozisyonê mewqifê wan ji mesela kurdî û ji qediya kurdî ne baş e. Bi rastî em em di halet qeleq Bes ji devera aram wekû hatî diyarkirin hemî razî ne li ser devera aram ku were ragihandin. Devera aram li vê derê ez dibê qey taban ke kurd ême daxwaziya me ino hêzên navdewletî hegir devera aram ji me re baş e wê me parêz bike. Bes îca çi divê hêzên navdewletî wek niha ka tê xuyakirin dawî de dibêjin bi belkî muraqibîna deynin ji duwelê Ewropî piştî vekişandina Emrîkya, Frensî bin, Brîtanî bin û hinek Tirkî jî teban di nav wan de wê hebin. Ev baş biraya me. Ema gi bên biselimîn Tirka wek mesela Efrînê li me bikin ev aya mişkîleyî yanî bi rastî hîn yanî umûr ne wedihîne xweşik. Hîn Emrîka tu biryarek wilo wadih yanî hinka muraqibînê siyasîn dibê dibê mewqifê hîn bi elgaza diştexile. Yanî hîn biryarek wilo wadih ino ev mentiqa aramî wê kî tê de bin wê wek dibêjî bi çi şiklî bê meşandin hîn ev mesail ne wadih. Baş e eger Tu dide diyarkirin ku divê taybetmendiyeke kurdî hebe heta ku kurd sûdmend bin. Ew taybetmendiya kurdî divê bi çi rengî be? Ê wela evaya ji kurd giş daxwaziya kurda giş heye heger yek rêzîk hebe, heger tefahumek hebe, heger kurd li hev vegerin, tecawiza va nakokiyê xwe bikin, vê teşerzuma xwe bikin, vê lawazbûna xwe bikin. Yanî bes e bi raya min. Yanî bera her yek raya wî hebe, bera her yek ru'yeta wî hebe bes mesailê stratejî ê murtebit bi musteqbilê miletê Kurd divê îtîfaqek lê hebe. Yanî rêkeftinên çêbûn li Hewlêrê û li Duhokê nemeşiyan. Îro em di pêşiya mesûliyetek tarîxî de ne ke Kurd bi şikilkî am û tevgera siyasî a ge bi îtîbar niha ka ew temsîla miletê Kurd dike, ez nabêjim ya ev alî ya ev alî, bi şikil am divê hilûlna deyne, divê vî miletî biparêze, divê yanî îtîfaqê bikin wek min got ser stratejîkê gikaribin miletê Kurd bigihînin Bi aramî û bi aştî Eger eger li hev nekirin û yekrêzî ne durist nekirin di wî demî de wê rewş çawa be? Wê rewş xirab be. Yanî em berî sed salê ev mesailê hanê çêbûn, dîsa em ê kole bimîn, dîsa em ê di bin dest, em ê ji xelkê re bixebitin, em ê kolê xelkê bin. Yanî ana heta roja îro tu meşrûekî kurdî bi raya me ha û zelal tune ye di nav destê tevgera me siyasî di nav destê Projeya Encûmena Niştîmaniya Kurdî zelal e. Her du alî ji nexwe iştexalî ye bes. Gavên praktîk tune ne. Gavên praktîk divê bi çi rengî be? Ya axê biraya me gavê praktîk yanî ji dêvla ke ez herim ecindatê xeyrî xwe ez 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 têd bixebitim ez ê bêm wek mînasa kurdî çêkim ez ê bêm metalîbê miletê kurd wek cîhetek mewcûd qediya şe'bikî ser erda xwe dieyşê ez ê metalîbê xwe daxwaziyê xwe dêm ser mêza navdewletî. Îro derfet ji me re heye. Heger ge em li gor mistewa mesûliyê bin, em ê karibin. Bes mamoste tu zanî yanî Encûmena Niştîmanî ya Kurd bi xwe em dikarin bêjin platformek e. Lê belê gavên yan jî hê derfetên bi wî awayî nehatine, neketine destê wan de yanî. Ser sera ser çava. Bine mewqifê min ji Encûmena Niştimanî ya Kurdî gelekî kêfa min hat wextanî ku ev encûmen çêbû. Me got wê bibe wek perlemanekî musexer ji miletê Kurd gişî re û wê rahije fi'len projeyên netewî Kurdî. Bes wek mişter got yanî anha mana wan di nav îtîlafê de. Bi rastî îtîlaf xelkê wê dev jê berdan. Gelka dev jê berdan. Niha li ser astekî berfireh Peywendî li gel Îtîlafê jî tên kirin û li gel Encûmena Niştîmanî ya Kurdî jî tên kirin ku te bi xwe jî te di destpêkê de got ku rewşa siyasî bêhtir were aktîvkirin. Lê belê diyar e tu ne geşbînî gelek. Mamoste ew îhtîmam, ew ehmiyeta mezin nadin mesela Kurdî, heta opozisyona Sûrî jî yanî. Em nerin ê me, mumesilînê me di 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 sefê diduwa û sisiya de ne. A diduwa ka temsîla me di lijna destûrî di çilo ye, temsîla miletê Kurd. Hel Munasib e ji nisba tewacuda miletê Kurd li ser erdê. Hel ka ev hiqûqê miletê Kurd bi çi şiklî wê bê dominandin di vê destûra hanê de ag hûtin tê de hene û enasirin unsurî tê de hene wek meselen Heysem Malih dibêje dibê wela Abdullah Ocalan Kurd anîn Sûrî berê Kurd li Sûrî tune ne. Ev yek serkirdê opozisyonê ye. Es'ed Ze'bî digot kaxet ji Hafiz Esed dixwestin hetanî bibin benî Adem. Ev ev yekî serkirdekî qutbekî ji ji qtabê opozisyonê. Yanî Rûsya Rûsya Lavrov bi eşkere dibêje Amerîka dixwaze duweylegî nîvdewletekî kurdî li Sûriyê çêke. Ew ji xwe re îhtîmalê datîne mamoste yanî. Rûsya li ser çi binemayê dibêje? Ecindatê Rûsya jî hene û ecindatê Emrîkiya jî hene bes bi raya me yanî ê me ke Kurd ê me em ji alîkî de hebkî mirtah in inu tefahumek heye di orta Rûsya û Emrîka de di vê mesela hanê de û ê me mesela me wê çareser bibe bi meselak duwelî be ne mesailê îqlîmî û estana û maestana û êd û êd. Wê Rûsya û Emrîka wê çareserîkê deyn ji vê mesela hanê û ekîd wê qizinc bigihên miletê Kurd û mekasib ji miletê Kurd bê heqiqandin ji ber gi navî ji xelas yanî. Wate lihevhatina Kurdî-Kurdî ne di destê Kurdan e wek tu dibêje? Ne bi dest ez ji te dibêjim ne bi destê Kurdan e bes mumkin e daxtek li wa bê Wek do berî du sê roja me me bihîst ku ino encûmenê serkirdeyê encûmena kurdî birin qaîdak emrîkî û rûniştin li hev du mesela li hevhatinê danîn fêm kir. Yanî mumkin e daxtek çêbibin wê exî tertîba wed'ê xwe bikin ji ber ku em ne tim mewcûd in li vê derê tim em belkî nikaribin hîmayeta we bikin hûn umûrê xwe biretibînin ji bo miletê xwe ji bo misteqbilê welatê xwe. Gelek spas Hesen Qasim şirovekarê siyasî.